Li kampa Elhol li bajarê Hesekê ku dibin destê çekdarên PYD de ya, ciwanekî xelkê bajarê Babê bi destê jinên Daişê hate kuştin. Rêdereka xwecihî ji bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ragihand ku li kampa Elhol jinên Daişê di tawanên kuştina sivîlan de berdewam in û dawîn tawan ku jinên Daişê encam dana kuştina ciwanekî bi navê Abdullah Ehmed bû. Rêdera xwecihî da zanîn ku Abdullah Ehmed xelkê bajarê Babê ya û temenê wî 20 sal e. Duh sibehê li kampa Elhol kuştî hatiye dîtin û cihê 16 derbê kêran di laşê wî de hebû. Her wiha rêderê got ku ew ciwan li ser destê jinên Daişê yê ku li kampa Elhol dimînin hatiye kuştin û sedema kuştina wî ew bû ku Abdullah Ehmed razî nedibû bibe yek ji endamên Daişê û berdewam razî nedibû fermanên wan cî bicî bike. Heftiya borî jî li kampa Elhol jinên Daişê girjî drûst kiribûn û di encamê de yek ji wan hate kuştin û yeke din jî birîndar bûbû. Her wiha di meha borî de jinên Daişê tawaneke terorî li dijî penaberekê Iraqî encam dan. Di encamê de wî penaberê Iraqî jiyana xwe ji dest da. Heta weke niha jî nehatiye zanîn ji ber çi ew penaberê Iraqî hatiye kuştin. Kampa Elhol ku dikeve başûrê Hesekê de nêzîkî 73,000 kes têde dijîn û bêhtira wan jin û malbatên çekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê ne û berdewam kiryarên terorîstî duê kampê de çekan têne encam dan. Kampa Elhol ku dikeve başûrê Hesekê de nêzîkî 73,000 kes têde dijîn û bêhtira wan jin û malbatên çekdarên rêxistina terorîstî ya Daişê ne û berdewam kiryarên terorîstî duê kampê de çekan têne encam dan.